Çi hêvî û daxwazê te hene? Çi çi xeyalê te hene? Ey tu dixwazî xwazî çi be? Xwazî te çi ne? Çi bû te çê be di warê hunerî de, di warê jiyanê de, di warê xwazî wilo bibe, xwazî wilo bibe. Xwedê daxwaza min ana ya haliyen. A a vê govê ha? A ez dixwazim wedayê Sûrî yanî wedayê Rojava azad bibin. Rojavayê Kurdistanê erê. Ji bin destiyê derkevin. Yanî bi rastî ana ana haliyen daxwaza min ev e. Bi rastî tiştekî dîtin ne bes ino yanî fikrê me hemû daimen ser wan daimen ser exbaran bê ka wedayê Sûrî çi lê hat. Yanî em hatin vir jî bi rastî Em ne mirtehin ji ber ku ne em tenê ne. Yanî ehlê me ne, diya min e, bavê min e, ehlê me gelek ji dirêya dane, gelek ji tên wira. Belê xelk zor tên vê de bi rastî gelek gelek bes bi rastî yanî wan ê vê dekê jî yê Kurdistana Başûr jî bi rastî ji war texsîr nekirine. Saeta wan xweş bim. Daxwaza min û Rojava azad.